Birayên ezîz, xwişkên birûmet û guhdarvanên hêja. Bi hêviya ku Rebbê Alemê qeştirînê dinya û axretê, qismetê dinya û axretê bi bi para me teva bike, em rûspiyê her du dinya bin, em û digel xizm û eqrebayê xwe, mirî û zêndiyê xwe ez dest bi axivta dikim. Mijara me mijara ku di qiyametê de sê sefha heye, ango sê dîwan heye, ango sê mehkeme heye. Ka vana ê çi ne? Ev jî li gorî sûretê Nîsa ayeta 48 û sûretê Nîsa ayeta 116. Estaizu billah. İnnallaha la yaghfiru en yushreke bihi ve yaghfiru ma dune zalike limen yeşâ. Sadakallahul azîm. İlâ axir ayet. Ha li gorî vê ayetê mufesirê payebilind, gewre û mezin yek ji wan a Fexrê Razî ye wiha gotine. Gotin ku sê dîwan heye. Yek jê dîwanek ew e ku însanek gelo ji Xwedê re şerîka çêdike nake. Ya Xwedê înkar dike ya nake. Ya erkankî ji erkanê îmanê înkar dike ya nake. Ew dibe kafir çû. Ew bû kafir çû. Îşe me jê ne malê xwe re bû. Yek jê jî ew ê ku însan li xwe heqaretê dike. Ew îbadetê ku Xwedayê Teala li ser wî ferz kiriye, emr û neyê Xwedê di derheqa wî de ye. Wek limêjê, wek rojiyê, wek hecê, zekat jî tem ne ê wî ye. Hinek ê wî ye, hinek ê însan e, nake belê. Wek ji nefsa xwe re nav hakim tiştê xerab dike, bi xwe dike. Yanî bi xwe dike. Yanî dibe esîrê nefsa xwe. Divê Pêxemberê Xweda gotiye aleyhîsselatu wesselam ji bo ku eviya di nabeyna wî û Xwedê de ye berê li ser xeterekî mezin e. Însan jî ku li mêj neke gere li mêj bike. Sala qiyametê herî heqê Xwedê deftera ewil ku tê vekirin di heşrê de heqê Xwedê yê li mêj e. Gere bike ku neke ser xeterekî mezin e. Rojî hakeza, zîna hakeza, çi hebe heqê Xwedê ku ew pêk nêne di navbeyna wî Xwedê de yê, Pêxemberiya Xweda gotî ji bo xatirê ku aydê Xwedê yê, li ser xeterekî mezin e, lê ez nikarim qarşî bibim. Dibe Xwedê wî efû bike, dibe jî Xwedê li gorî xetayê ku kiriye, bêemriya Xwedê di dereqa xwe de kiriye, heqê xwe perçiqandiye, Xwedê wî têke cojehê. Gotî ez nikarim tiştî bêjim. Ew aydê Xwedê ye. Lê ê sisiya ê herî girîng heqê însana ye. Ku divê Înnallahe estaizu billah ezîzun zuntiqam. Xwedayê Teala pir bihêz e, guman tune ye û Xwedayê Teala di derheqa heqê ebdê xwe de ku got însan însan, nijada wî, irqa wî, rengê wî, cinsiyeta wî, miletê wî, baweriya wî çi dibe bira bibe. Wek misqalê zerre. Kur'an dibêje ya, Femen mis'ala mithqala zerretin xeyren yere we men ye'mel mithqala zerretin şerren yere. Sûretê Zîlzal ayeta dawî. Ê ku misqalê zerre heqê însan a, bi meqamê xwe, bi eşîra xwe, bi quweta xwe, bi derewê xwe, bi xeybetê, bi bi piştgotiniyê, bi îftîrayê ji xwe însan li cihê xwe dide êvarê xeber dide derba sar e lê cihê wî germ e. Xeybeta xelqê dike jî ha ew jî heqê însana ye. Heta ew mezlûm zalimê, heta ew zalim mezlûmê hetanî wî helal neke ya jî heqê malî be heta pêk nêne heqê wî nedi wî ya heqê behsa şeref û namûsa wî xeybeta wî kiriye, îftira lê kiriye. Heta ew însan bi zimanê xwe nebe heya te li min heqaret kiriye, ev jî wele min li te heqaret kiriye, min ji te re wa gotî, wiha gotî, wiha gotî. Xeybeta te kiriye, îftira kiriye. Aha ku mezlûm wî zalimî efû neke Xwedê efû nake. Dime ji vî jî tê zanînê ku herî di dinyayê de îbadetê mezin, herî di dinyayê de tiştê ku însana digêjîne Xwedê pêxember, herî di dinya de însana digêjîne cennetê armanca wî ku armanca çêkirina axretê jî îmtîhane û axretê çi yê heqê însana ye. Divê Xwedê ji heqê xwe derbas bibe lê însan derbas nabe. Bêviya ku em ê ji xwedî rehmetiya diya min de ji şimê heta kimê heqê hemî însana di ewil de ê xizm û eqrebayê xwe, di pey de ê gundiyê xwe, ê cîranê xwe, ê hemwelatiyê xwe û ê tevekê misliman û însana em ê pêk bênin, em wê her tem emanetê Xwedê bin ya Rabbî.